Ez metka Pirwîn im, Pirwîn Dendeh, keçika birayê me malîdê 2009 20 heyva 11 2022 ji malê derket, heta vê lehzê nehatiye malê û em nizanin li ku dê ye. Em gelek merakizê hevala gerihan û deveran diçûnê de digot Pirwîn me nedîtiye û em nizanin li ku dê ye. Illa xwedê em çûne Hesekê, qiyadê gotine me herin heta em tişkî fêm kin wê ilim bidene we, di vir re telefona me dan. Gotine me inneho bes Pirwîn mewcûd e li vê derê û tu melûmatê dîtirkê nedane me, ne ser siheta wê nakê, ne ka ku dê ye, ka çawa ye. Pirwîn qasr e, Pirwîn wehîde, sê bira ye, birakê wê jî cêwî heye, birakê wê cêwî gelekî têşê. Me bire cem dektora, heme dibêjin bê bi Xwedê nexweşiya wî nakê, nefsiye xuya kê xwaka wî jî wê dê nexweş e. Ez dixwazim we bikime sûret de Pirwîn berî herê nexweş bû gurçikê wê nakê têşiyan, me bire cem dektora. Belkî dîse jî Pirwîn nexweş e, heta ev kurik nexweş dikeve alem gelek wilo dibêjê me û em dixwazin çi kesî hisa me bike zanbê Pirwîn li ku de ye, welew werê malê ziyarekê, welew bêjin em werine filan deverê mê Pirwîn bînin, telefona dê û bavê xwe xêlî in û diya wê jî kê bi Xwedê gelekî jî te'ban e û mez'ûc in û meqhûr in, pîrka wê û kalkê wê jî gelekî aciz in, Pirwîn sefê niha bû yanî Pirwîn qasir e. 2009 îtîbar dibe qasir yanî lazim e bê keçikê vegerên nemanê yan helekê jê re bibînin. Em spasiya we dikin. Çi kesê kar bê alîkar bibe ji bo Pirwîn telîfonekê tiştekî em gelekî memnûn in ji we.